Jiyana nû di Mesîh de. Ji bo mîraskirina jiyana her heyî, divê her yek ji me zayîna nû biceribîne. Ev prensîp di danûstandina Îsa ya sereke ji Rêben Ûrî re navê Nîkodêmûs re pir bihêz tê xuyankirin. Û ev tevahiya çîroka ku Yûhena dibêje temam dike. Hûn dikarin bifikirin ku me berê jî got ku xelkê Urşelîmê gava wan kerametên ku Îsa li wê derê kiribûn dîtin. Wan ji ber nîşan û kerametan bawerî bi wî anî. Lê wan wateya rast a baweriya bi Kurê Xwedê fêm nekir. Ji ber vê rewşê ku Nîkodêmos tê de xuya dike, Ew piştî ku li Orşelîmê qewimî hat. Bi rastî ev rewş li Orşelîmê jî qewimî û em ê di navbera Xwedan Îsa û Nîkodêmos de diyaloyek pir zindî bibînin. Mizgîniya Yûhenna dibêje, Mirovek ji Fêrîsiyan hebû ku bi navê Nîkodêmos serwerê Cihûyan bû. Em dikarin vê yekê jî lê zêde bikin ku ew endamê Sanhedrîn bû saziya hikûmdar li Îsraîl, ya ku ji 70 zilaman pêk dihat û desthilatdariya wî li ser hemû cihûyan ji her dêrê hebû. Lê navenda wan li Orşelîmê bû. Bi îhtîmaleke mezin Nîkodêmos yek ji wan dewletan bû û wî li ser Îsa temaşe dikir, guhdarî dikir. Were em binêrin wê çi dibibe. Ev mirov bi şev hat ba Îsa û jê re got, Mamoste, em dizanin ku tu ji aliyê Xwedê ve mamoste yî. Çima ev jê re got? Lê bifikirin. Em bawer dikin ji ber ku eger Xwedê ne bi wî re be, tu kes nikare van keremetan ku hûn dikin bibînin. Nîkodêmos bi van ayetan balkêş bû. Lê wî fêm nekir ku Îsa çawa dikare van keremetan bike. Mamoste em dizanin ku tu ji ba Xwedê hatî mamoste. Wî dixwast ku bibêje bêguman tu ji Xwedê hatî. Helbet têkiliya we bi Xwedê re heye. Lê belê ev yek ji Xwedêbûna Îsa pir cuda ye. Lê wî fêm nekir ku ev tiştên ku tê dibîne peyxam e, çimkî Xwedê li benda xuya bû û van kerametan dike. Û Yûhenna ev axaftin nivîsî ji bo ku nîşanî me bide Îsa dibîne. Dilê mirovan dizanibû ji ber ku nasnameya wî ya rastîn lê li ber kerametên ku wî dîtibûn bawerî bi wî anî. Nîkodêmos yek ji wan bû. Yê ku ji jûr çênedibe nikare padîşahiya Xwedê bibîne. Bi rastî Îsa bi vê hevokê ew şaş kirin û Nîkodêmos bêguman fêm nekir. Ji ber vê yekê Nîkodêmos jê re got, Mirovek ku pîr dibe çawa çêdibe? Ma ew dikare dîsa bikeve zikê diya xwe û çêbe? Îsa bersiv da, Bi rastî, bi rastî ez ji te re dibêjim, kesek ji av û ruh çênebûye. Û îhtîmala ku mebesta wî li vir bi peyva av zayîna mirovî û bi peyva ruh zayîna giyanî ye. Piştî vê yekê em dibînin ku ew vê yekê rave dike û bi rengekî pir taybetî dibêje, Ew nikare bikeve padîşahiya Xwedê, heya ku ji nû ve çênebe. Û wiha berdewam dike, Yê ku ji bendê çênebe bendik e. Li vir mebest zayîna mirov e. Ya ku ji ruh çênebe giyan e. Li vir mebesta jidayîkbûna giyanî ye. Eceb nebin ku min ji te re got, divê tu ji jor de çêbûyî. Ya girîng dema ku ew li ser van tiştan diaxive ew bû. Esasê gotina wî ev e, Tu mamosteyê Îsraîlê yî û tu vê yekê nizanî. Wî bi xurtî kete nav wê û alîkariya wî kir bi teolojîk û Încîlê li ser vê ezmanê bi tevayî bifikire. Û ji ber ku Îsa bi rastî dixwast bi wî re bipeyive, wî metelokek ji peymana kevn ku di Yûhenna sê çardehan de dibîne bi kar anî. Çawa ku Mûsa mar li çolê rakir, wisa jî divê Kurê Mirov jî were rakirin. Bêguman Nîkodêmos ev çîrok dizanibû, çimkî ew serê cihûyan bû, mirovekî dîndar bû. Û ji ber ku ew. endamê Sanhedrîn bû, wî peymana kevn baş dizanibû. Ev referans ji bûyereke ku di peymana kevn de piştî ku gelê Îsraîlê 40 sal li çolê winda bûn, li ser riya welatê Kenanê ketin gelek şeran û bi ser ketin û Xudan serkeftinek mezin da wan li hember dijminên wan ên ku dixwestin rê li ber wan bigirin. Mûsa hê di wê demê de rêberiya gel dikir. Lê tevî van serkeftinan ji ber negihîştina xwe û tevgera xwe ya bedenî serî hilda. Wan dixwest ku vegerin welatê Misrê. Piştî ku Xwedan ew 40 salan li çolê rêberî kir, gilî kirin û gotin, Em ji xwarinên ku em dixwin hez nakin û helbet Xwedan ji vê meselê gelek xemgîn bû. Ji ber vê yekê min ev bi saxî firot, min ew gez kirin û mirovan dest bi mirinê kir. Û paşê van fêm kir ku ew hewce ne ku dîsa bi dilê xwe re mijûl bibin. Îcar ew çûn ba Mûsa û Mûsa gazî Xwedan kir. Û Xwedan bi destê Mûsa ji wan re got ku ev marekî tunc li çolê re kirin û yê ku li mar binêre wê ji maran xilas bibe. Û Xwedê mudexele kir û ji wan holê rakir. Bi vî awayî Îsa alîkariya Nîkodêmos kir ku fêm bike ew Mesîh e, ne wek mar lê wek Kurê Xwedê yê ku wê bê rakirin. Bi baweriya Kurê Xwedê hûn ê bibin xwediyê jiyana herheyî. Ji bo vê yekê ev çîroka ji peymana kevn bi kar anî da ku nîşan bide Nîkodêmos karîbû fêm bike. Çawa ku Mûsa li çolê mar hilda, divê Kurê mirov jî bi vî awayî bê bilindkirin. Û ev li vir parastina Nîkodêmos dibînin. Ew nikare fêm bike lê tiştek di dilê wî de qewimî. Ji ber ku eger em xwendina Mizgîniya Yûhenna berdewam bikin, em ê di beşa heftan de bibînin ku rojek çaxê civîna şandiyan xizmetkar şandibûn ku Îsa bigirin û ew ji yên din vegeriyan, yên din ên civînê ew girtin û gotin, Çima we ez neanîm? Gotin, Tu kes wekî wî napeyive. Kes karê ku dike nake. Di vê demê serekên cihûyan amade bûn ku Îsa bikujin û Îsa bigirin her tiştî dikirin. Û ev di destpêka xizmeta Îsa de bû. Lê bala xwe bidin ku çi qewimî. Em di Yûhenna 7:50 de dixwînin. Nîkodêmosê ku bi şev hat ba wî û yek ji wan bû ji wan re got, Ma qanûna me dîwana wî mirovî dike ku pêşî ji wî nebihîstiye û nizaniye. Wî çi kir? Ew têra xwe wêrek bû ku ew raweste. Hûn dizanin reaksiyona wan çêbû. Li dijî wî bizivirin bêguman wan lê vegerand û gotin, Ma tu jî Celîlê bigere û bibîne tu pêxemberek ji Celîlê derneketiye. Hemû şagirt ji Celîlê bûn, bi gotinekî din wan ew sûcdar kirin ku ew yek ji şandiyan e. Dibe ku Nîkodêmos wê demê bawermend bû, lê bi dizî, lê zext û xetara li ser jiyana wî mezin û baş bû. Helwesta siyem, Yûhenna dixwaze ku li ser Nîkodêmos binivîse da ku em zanibin tiştek di dilê Nîkodêmos de qewimiye. Lê em nizanin kengî bi rastî qewimiye. Lê pir caran di vê rewşa siyem de guhertin bi rastî pêk hatiye û ku wextê ew sax bû û ji dayikbûna duyemîn wergirt, em van peyvan di dema veşartina Îsa de dixwînin. Hingê Ûsif ji Arîmîtayê şagirtê Îsa bû lê bi dizî tirsa cihûyan ji Pîlatos xwest ku cesedê Îsa bigire û Pîlatos destûr da. Bedena Îsa bala xwe bidin van gotinan. Nîkodêmos ku pêşî bi şev hat ba Îsa, hat û bi qasî sed mejmirî û aloyî tevlîhev bû. Ji bo xatirê bedena Îsa van tiştan bibînin. Ez difikirim ku ew li vir nîşaneke Nîkodêmos her çend bi dizî bi Îsa bawer kir û ku wî di vê demê de wateya ji dayikbûna duyemîn dest pê kiribû. Li vir. Fikir ev e ku Yûhenna dixwaze em zanibin bawerî pêş dikeve û di demeke din de îman jî ji dil dimîne, ne tenê di hiş de. Nîkodêmos îlahîyatzan bû, xwediyê zanîneke mezin a rewşenbîrê bû. Lê ji bo ku Îsa Mesîh bi bawer bike, pêdiviya wî bi zanîna dil hebû. Ji ber vê yekê werin em vê pirsê bifikirin, Em çawa dikarin diyar bikin ku bi rastî me ji dayikbûnek duyemîn peyda kiriye an na? Gotinên Îsa bi şev di diyaloga navbera wan de ji Nîkodêmos re got. Ji ber vê yekê pirsê bibînin. Çimkî Xwedê wisa ji dinyayê hez kir ku kurê xwe yê ya yekta da, dayê baweriyê bi wî bîne helak nebe, Lê jiyana her heyî yek ji ramanên bi bandor di pêşkêşkirina mizgîniya Mesîh de ev e ku em di ayeta li ser peyva hemû bisekinin û navên kesên ku em bi wan re li ser Îsa dipeyivin têxin şûna wê. Mesele em dibêjin Xwedê wisa dinya hez kir ku kurê xwe yekta da wekî ku wê baweriyê bi wî bîne hela helak nebe. Lê jiyana wî ya herheyî hebe. Peyama ku em ji vê ayetê fêm dikin çi ye? Gotinên dilsoz, eger em bi rastî bawer bikin, em ê bibînin Xwedayê jiyanê herheyî. Û Yûhenna di jimariyên pêşîn ên mizgîniyê de serê yek, 12, 13 li ser van tiştan got. Û hemû yên ku ew qebûl kirin, wî desthilatî da wan bibin zarokên Xwedê. Yanê ku baweriyê bi Xwedê tînin. Nav û peyva bawer dike di mizgîniya Yûhena de bi qasî 90 heştan caran hatiye bikaranîn. Armanca wî ev bû û peyveke din a di heman wateyê peyva wergirtine û temam dike. Yê ku ne ji xwînê çênebûne, ne jî ji daxwaza bedenê, ne jî ji daxwaza mirovan lê belê ji Xwedê. Ji bo zelalkirina vê ramanê em tê bîra me gava ku Îsa têr bû ji bilî jin û xortan 5000. Gelek kes li pey Îsa û bi wî re çûn û Îsa ji wan re got, Heta ku hûn cesedê kurê mirov nexwin û xwîna wî venexwin jiyana we di nav we de tune. Û di kitêbê de tê gotin, Ji vê gavê gelek şagirtên wî paş de zivirîn û ew êdî tevî wî neçûn. Wan fêm nekir, em ê çawa laşê wî bixwin û em ê çawa xwîna wî vexin. Lê mebesta Îsa ne ev bû. Wî ew diceribandin. Mebesta wî li vir ev e ku yên qebûl dikin. Dema ku em nan û xwînê distînin çi dibe? Ew beşek ji laşê me ne. Û gava ku em Îsa bi baweriyê qebûl dikin, beşek ji we di ruh, giyan, hiş, dilê we de dimîne. Ev tê wateya ku Îsa qebûl bike. Mebesta Îsa ku gava wî nan û şerab, laş û xwîna xwe bi kar anî, werin em vê prensîbê careke din bînin bîra xwe. Ji bo ku em westiya jiyana herheyî bidin, divê her yek ji me zayîna nû biceribîne.